Bi sed salan navdartirîn zebeşê cîhanê li Diyarbekirê tê hilberîn. Îsal jî werza berhevkirina zebeşê navdar dest pê kir. Li deşta Diyarbekirê îsal li ser 45,000 dûnum cotkariya zebeşî tê kirin. Cotkar ji berhemê îsal keyfxweşin û dibêjin ew ji dûnumekê 10-11 ton zebeş berhev dikin. Cotkar Adil Aydin amaje dike ku bi tam û aroma û rengê xwe zebeşê Diyarbekirê bêhempa ye û îsal li deşta Diyarbekirê bi sedan cotkar karê zebeşî dikin. Navê Diyarbekir çaxê tê gotin zebeşê Diyarbekir hûn zanin bi nav û dengê, rengî wî, lezeta wî û tehma wî li tu derê tune. Çimkî li vira Xwedê Teala özgiyakî erdek dayiye hem tavbûna wî bi zêde ye hem erdê wî quwetî ji bona wî zebeşê Diyarbekir nav û deng e. Zebeşê Diyarbekirê yek ji sembolên bajêr e. Li gorî ragihandina cotkaran ji beriya sed salan zebeşê Diyarbekirê nêzî 100 kîloan diavêt. Lêbelê ji ber bikaranîna derman û guhertina şert û mercên kêş û hewayê êdî ew zebeşên mezin nemane. Da ku zebeş mezin bibin, cotkar şitla zebeşê li ser ya kulindê patrome dikin û zebeş li ser koka kulindê mezin dibe. Cotkar dibêjin deşta Diyarbekirê guncan e û lêçûnên wê kêmtir in û ji ber baran û avatêr jî îsal berê zebeşê gelekî baş e. Adana bölgesinde hasadımıza başlıyoruz. Ez ji Adanayê hatime û nêzîkî 12 sal li deşta Diyarbekirê cotkariyê dikim. Me li ser 60 dûnuman zebeş çandiye îsal gelek baş bû. Li gor Edeneyê lêçûnên vê derê kêmtir in. Li Edeneyê zebeş 3-4 caran tên derman kirin. Lêbelê li vê derê em tenê carekî derman dikin û lêçûnên me kêmtir dibin. Deşta Edeneyê êdî ji ber dermanan westiyaye. Lê axa vê derê baş e. Zebeş te dendik danî şûnda, te li erdê xwe şûnda sed royê da derkeve. Ya zebeş getirlê mezekî. İlaca wî, ilaca kermêşê, ilaca gezoyê. Tu wexta lê baş mizene ki zebeş nade. û zebeş pê hat jî gere tu wexta wî de jêkî. Tu wexta wê jinekî hundirî dibihore nayxwarin. û millet jî cîkî şûnda nakire. Zebeş di nav erda werdere. Cotkarên ku di nav zorî û zehmetiyan de zebeşan berhem tînin, li ser zeviyê kîloa wê bi 5 qurîşî didin. Li bazarê kîloa zebeşî 1 lîre û nîv e û li marketan jî bi 2 lîreyê tê firotin. Zebeşê ku ji ber bazirganiyê tê çandin, 10-15 kîloan diavêje û niha tê çinîn. Lêbelê, zebeşê Reseniyê Diyarbekirê li berava çemê Dicleyê li nav zeviyên xîzê de tê çandin û 5 kîloan diavêje û di meha Îlûnê de tê çinîn. Zebeşê Diyarbekirê li bazarê navxwayî û navdewletî tê firotin. Ji aliyê cotkariya zebeşî ve Diyarbekir di nav heştî bajarên Bakur û Tirkiyeyê de di rêza pêncemîn de cih digire. Tê çaverê kirin ku di meha Îlûnê de pêşbirka zebeşê Diyarbekirê were kirin. Yek ji sembolên bajarê Diyarbekirê zebeş e. Di nav zeviyên zebeşan de werzê çinînê dest pê kir. Ewliya Çelebi jî di seyahatnama xwe de behsa van zebeşa dike. Dibêje ku zebeşên Diyarbekirê wê demê bi heştiran bar dikirin û bi qilîcan jê dikirin. Ew qas mezin bûn. Heta di sala 1980 de jî her zebeşekê Diyarbekirê heta 80 kîlo diçû. Lêbelê niha di nava vê zeviyê de zebeşê Diyarbekirê derdûrê 10-15 kîlo e. Yê herî zêde jî herî giran jî derdûrê 5 kîlo e. Lêbelê çiqas kîloya wî kêm bibin jî bi tama xwe bi aroma xwe zebeşê Diyarbekirê hê jî bi navûdeng e. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.